Rezdar Öcalan, Rezdar Tayyip Erdoğan, Rezdar Gek Mesut, Gek Necir, Rezdar Bahçeli, Rezdar Ejuan Bafılu Ozaruke Tahamil, Rehevale Tahamil, Şbunat ve vesiyetate bicib be havl dedin koy. Ecrebe George tevara takat da bazıkım. Takat ki jibu çekirini bu evjiyan bebe daimi mayinde bebe. O sibe roş tişte ku mekşan nebiye menekşine. Ez baverim كمرف كله كدره خو إيش وجانا خو بكت طاقت ومرف çetir karbe roje azattır ronkaytır o parbekirin karbe avakke جبل بي أجارد بواهستا تببيرتينم وش حمير ريبرو فكرة خو قوميت خو bir doziya xo çi dibe biraber evan ketkir alim û bizanebûnik mezin ê ku tev geriyane ê ku ê çêkirinê bin û ê ku ji îro pêda jî bi lezgînî bixwazin çê bikin ji rebiyê xwe taqet dixwazim ji wara em spasskarin bi netaxitînin zima lê ez dixwazim vî jî bêjim em tev hemî em ê herin 2 metre ert temenê me teva gîşte astekî bilind ji ber wî gotin pir watedar e lêkirin ji gotinê watedartir e hîvî dikim û daxwaz dikim gotin bi lezgînî bi jiyan bibe ji ber ku mafê temenê ê wek mewj ê ji me mastir jî ew e ku van rojê ku em hîvî dikin bibînin û hê temenê xwe bi dawî bikin ciyê we teva bihişt be we teva bi rehm û minnet dînim ziman malavayî didim evê çapemeniyê jî gelek spas dikim ji wera birano em tev ê çêkirinê bin ez bawerim wê rojê tarîr qîme bimînin car di bi rêzdarî ve hemiya bibîrtînim